Çend rojê dawî de taybet piştî ENKSê kongrê xwe nîsêyemîn li dar xist û ew biryara ku di hundirê wî kongrê de hat damezrandin ku tebeniya Pêşmergeyê Rojava bike. Ew ya bi xwe bû cê nakokiyê li cem hevalên PYD'ê xuyayê. Ji ber vê yekê jî hin endamê ENKSê danib girtin. Mixabin di wextekê bi ku miletê Kurd tevê motajî banga yekîtiyê ye ku yekrêziya miletê Kurd bê kirin, îro ev kiryarên nemesûlî, neberpirsyarî ku di heqê endamên ENKS'ê de tên kirin, çi kesên serbixwe, çi hevalê partiya û bi tewanên xerab, li ser wan tên bikaranîn. Di baweriya min de ez wek endamekî ENKS'ê wek Partiya Yekîtî jî ez dibînim heger îro tawana pêşmergitiyê bibe cihê girtinê û cihê gunehkariyê de ez yek ji wan kesê ku berevanî di ber vê biryara hanê de kiriye û daxwaza min ew e jî ku îro pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbasî Kurdistana Sûrî bibin. Ev derbasbûna hanê ne li ser hesabê ti kesî ye, lê ew baweriyek me ye û qenaetek e ku her kesî ji miletê Kurd îro mihtac e ku derbasî Kurdistana Sûrî bibe û berevaniyê di ber xaka Sûrî û Kurdistana Sûrî de bike. Ji ber tecrûbe û ezmûnê ku hene, Hatî îsbatkirin û hatî xuyakirin ku PYD bi tena xwe nikare berevaniyê di ber vê xaka hanê bike. Em doza gava doza Pêşmergeyê Rojava dikin, em ne doza şerê xwebixwetî Kurditiyê dikin û ti carî jî em vêya qebûl nakin û ev ne karê me ye û helbet ne armancê me ne. Lê bi qendir ku em dibêjin ev pêşmergana wê bên berevaniyê bikin, wê bên ew jî şehadetê bikin di ber xaka vî welatê hanê di ber vî kesî. Bo wilo jî ev kiryarê ku dawî de hatine kirin baweriya min de kiryarên gelekî xerab in, cê mixabiniyê ne. Gelek cara tewanên tewan gava ku me di rejîma Be'es de em dihatin destgîrkirin. Tuhmê me tuhmenê siyasî bûn, ji dervî siyasetê de rokê ji roja vê rejîma hanî xwe dananî ku berê xwe bidime. Îro PYD'ê xelkê digire bi tuhmenê xerab jî lê vê meselê ziyade dikin. Lê nerîn wa eşkere ye û berçav e, mesela pêşmerge ye û biryara ENKS'ê ye. Em dibêjin heger ev tawanek be em ser pê serbilind in, ji ber em dibêjin berevanî mafê her kesî ye û ji her kesî tê xwestin ku di ber miletê xwe û Ber xelkê xwe de û ber xaka xwe de berevaniyê bike û dîfaê bike.